Li ser vê mijalimê berêxebûna bajarê Bochumî Almanya û ji wir nûcegihanê me Maksim Îsa bi mere ye. Hevalbaş Maksim, çi agahî li ser van qanûnan li cem te hene? Evar baş cuan ji te wî temaşebanên Bultena Kurdî re wek çawa hatiye ev pêşniyar ji partiya wekot bêjin Yekîtiya Xristanê a Demokrat Serî û partiya Angela Merkel wê ev pêşniyar wê bê amadekirin ji nav heta çil heftiya wê bê berdestê Parlamentoya Alman û li ser wê esasê li ser wê bingehê wê biryar bê standin ku kesên rasterew ên tunderewek bêje ku ji penaberan acizên li vê derê dixwazin wan seza bikin kesê ku ser Facebook ya jî malperên têkiliyên civakî tiştekî li dijî penaberan binivîsîne yan jî çi kesê ku hewldanên germkirinê li dijî penaberan bikin wê bên sezakirin li gorî qanûneke yasayeke taybet di vî warî de û ji ber wê jî yani niha bixwe tiştek neketiye praktîkê de ji ber hîna pêşniyarê li cem CDU ye û CDU wê biryarê bistîne tê de û paşê wê bîne bi cem parlamentoyê parlament jî wê lêbinere ew ê biryara dawî bide di vî Bele warî de. Maksim, hukumet Almanî kare çi sizayên li ser wan bike, der ceza bike? Yani ev wê di pêşniyara wan de wê bê guftûgo kirin helbet gava Alman bêjin pêşniyarek demek wê gelek rûpel bin wê bên nivîsandin wê kesên hiqûqnas û avokat û parêzer wê tedkar bikin her sezayek ne wek yadine yani gava yek bêje ez ê bila penaber ji welatê me derkevin sezaya wê wê ne wek wê sezayê bi gava go yek bêje divê em penabera bişewitînin mesela em bêjin wek numune ji ber wê li ser axaftinê dimîne li ser gefkirinê dimîne hinek hene gefêl penaberan dikin dibe em ê we bikujin yani û di sala borî de ciwan 900 bûyer di dermafên penaberan çêbûye kampê wan hatin şewitandin lêxistin xwarinê dizî heqê wan dihatî kirin hatine provokasyon di heqê wan dihatî kirin ji ber wê jî yani ev yasa wê vî tiştî gişî kontrol bike û kesên Alman pespor hene ew ê Facebookê û malperên tora civakî wek bêjin Twitter wan wê baş bişopînin kesên pisporin wê nas bikin bê ev koment û ev nivîsên êl dijî penabera ji cem kêdir dikevin. Belê Maksim, ew qas dijatiya li dijî penaberan, ew rêxistinên mafê mirovan yên li Almanya karê wan çi ye? Hemû rêxistinên mafên mirovan û hemû layenên siyasî jî êgo li dijî rasterewiyên yan jî aliyên rasterew bi taybet partiya guhbar ji bo Almanya anko FTP AFD bu burine yani karê xwe dikin lê aliyê ego rasterew û ego li jî penabera jî ew jî bihane dikevin destî wî de tiştên dikevin destê wan de pêş xwe bi kartînin ji bo dengê xwe di hilbijartina de bêtir bikin yani AFD dibêje ku mederiyê xwe ji welatê xwe ji her kesî vekir bêyî ku em nas bikin ev kes sanakîne ji ber wê jî hûn dibînin vayê bûyerên terorê çê dibin karên xerab çê dibin li dijî miletê me û em nema li ber digihin yani em nema zanin bêkî li welatê me ev nerî nawane و شوار فيت شتي بكارتين جبود بيشروجي دي ايصال سالا 2017 البجارتين برلمان تو فدرال ان تبايل المانيا و تشيبيبي جبر ويدو خازم دنگي خو بيتر بينن ومش بير لكن حتى نها اف بارتيا هاني اراسترو درباسي ده برلمان ابو يي برلمان ان اي خو جي ان ولايت المان جبر ويجي ترسك هي كو اف بارتي بيجكي دنگان بيتر بينه ji ber wê jî ew bingeha ku ev partî xwe li ser wê xurt dike penaberin li dijî penaberan dixwazin miletê Alman jî ber bi xwe ve bikişîn. Belê, Maksim Îsa Nûcegihanî Orient News ji Bochum yê Almanya gelek spas bo di van agahiyan.